İro cezna Ramazan'e, cezna Ramazan'e jibo geleme hamu gelana piroz be. Hevi dikim cezna Ramazan'e seri de jibo geleme u jibo her du parçaya ki hadistatun tüne buwe sedema aştu aramiye buwe sedema desketine geliyor Kürt ki bu on mayinde. Hun dizanın mesle cezne girin parç hevde da pekanin piroz kirin. Cezna yekem ya girin cezna me neteve ya nevrozi bu 21 adarı Seransar Kürdistan'ı o hatta metropolü Türkiye cezna nevrozi bi girseyi bi coş pekat cezna nevroz mesajı ka girin da şu got ki mesela Kürt ki dixwaze çareser bike bire nere Washington an Tahran Bağdat an Kahire keren ko bire were vederi mesel vederi çarez vederi jibo ve em ve cezna gele xo cardı piroz dikin cezna de seyamin ya girin Siyeki adarı bu geleme seranseri Kürdistan'ı irada xo li dest qayim da azad kir le cardı bifên û feqa xastin irada gelê Kürt bin pey bikin xastin qayim tayin bikin îttifaqa cumhur û li Wanê gaveka bê hukukî wek bi hîle û fên û feqa bitin lê gelê Wanê dersîveka girsteyî di dû sisê Nîsanê de li Zixaxê Wanê da got ki ew irada min e bi fên û feqa ez naylim hûn li destê min derxin wek em bên bertekeka xwe girseyî aştene û demokratîk da hanî ziman û pêşiya wê tayinkirina qayîm girt. Tenê pêşiya tayinkirina qayîm li Wanê negirt. Li serserê Kurdistanekî heştê û du bajara şarederî demê destxistû hemû bajaran Wanê wek em bên helbesteka girîng girt ki vêşin de qayîm tên tayin kirin. Zor spas ji gelê Wanê ra û ya girîn zî demaka dirêj e wek siyaseta sivîl erdê razı bû gelê Wanê ra û serniga pêşiya siyaseta sivîl vekir. Her bijî serhildana gerê velê aştî û demokratîk.